Temaşevan hêja Dara Ebdo nûçegihanê Arkê niha bi me re ye da ku bêhtir em ser vê kêşeyê, vê pirsgirêka avê, nebûna avê li bajarê Hesekê rawestin. Dara dem baş. Xelk çawa xwe diqedînin bi bi bê av çawa xwe birêve dibin? Belê spas Şêxo. Ji xwe yanî ev heyê sê roj bêhtirîn rewşa Hesekê bêhtirîn germ bûye ji xwe berê germ e. Yanî heraret germbûn di 50 de jî. Bi rastî di vê germbûna hanê de û pêwistiya xelkê bi avê heye îro ro ez dikarim bêjim yanî bi zehmetî bi zehmetî av bi dest xelkê dikeve ji tankera. Sedem çi ye? Sedem yanî hêjmara van tankera, hêjmara yanî stêrên avê pir hindik in. Ya din jî ev stêrê avê bêhtir yanî dikarim bêjim wek eqdê çêdikin bi rêxistinên mirovî bi rêxistinên mirovî yanî bêhtir yanî wek dibêje nirxekî bêhtir didin wan. Her wiha li wek yanî firotina ji xelkê re dikarim bêjim yanî her 1000 litrî bi 7000 lêreyê Sûrî tê firotin. Lê pirsgirêk ew e ku bi dest xelkê nakeve ji ber çi? Ji ber yenî hêjmar hindik in. Tenê dikarim bêjim yanî ew dezgeha a mirovî a ku alîkariyê pêşkêşî xelkên bajarê Hesekê dike tenê heyva sor a Sûrî ye. Dikarim bêjim rojane Van xezanê xwe goltaxa belavkirîn rojane dadigirin û xelk tenê dikarin bi bîdona û bi satila ji xwe re jê dagirin. Wekî din bi rastî ji hêlek din jê yanî ji hêla em bibêjin ji hêla beledî şaredariyên bajarê Hesekê yanî ê rejîmê bin ya ê PYD'ê bin bi rastî yanî ew hêjmar ew stêrk tune ne. Ku karibin ji xelkê beşdar bikin, heger tenê karibin wê yanî dezgehê fermî hene karibin ewana bi av bikin lê ew imkanî wê tune bil cem wan ku Baş e Dara, çareserî çi ye? Çareserî çi ye? Bedîl çi ye? Berpirs behsa çi çareseriyê dikin? Yanî heta anha heta anha ji xwe mesela elo neketiye heta warê guftugo ji xwe Rûsya ew da herdem di vê mesela hanê de kar dikir ji bo ava elo ke dîsa berde heta anha bi rastî yanî ev guftugo jî çê nebûye. Yanî dikarim bêjim wekî yanî ava elok, dezgeha elok hatiye jibîrkirin. Tenê anha xelk bi vî rengê ê gelkî zehmet bi rastî li Hesekê berdewam dikin. Di vê dema ku yanî her tişt buha bûyî ji xwe vê demê banzîn û mazot jî ew jî buhabûnek hatiye ser wan. Her wiha wê pêdiviyên jiyanê pê re buha bibin. Ji bilî wilo ji xwe elektrîk jî kêmtirîn digihê bajarê Hesekê. Mesela avê yanî bedîl em bibêjin ji elok re heta anha çê nebûye û kar kar jêr nabe. Yanî em bibêjin heger îmkanî hebe em bibêjin li Tilbrak bîrekê bikolin ji xwe ava yanî Tilbrak yanî heta astekê şêrîn e û bi diriya boriya bigihînin Hesekê bi rastî evaya yanî yanî ev ev nerînek heye bes kesek jê re kar nakin wekî mesela elok yanî dixwazin têxin warekî siyasî yanî serkeftinek siyasî ji du wê derxin. Ne mesela em bibêjin yanî vî miletê ê li bajarê Hesekê ki milyon û nîvek îro bê av maye kes guh nadinê yanî evê gol gel ser Dara te te behsa elektrîkê jî kir. Kêşeya elektrîkê jî heye li Hesekê? Kehrebê. Yanî Yanî berê bi carkê re Hesekê elektrîk qut bû. Anha yanî hêjmarek hindik tê yanî her taxekê dikarim bêjim rojane meselen nêzî. Sê saeta tenê li bajarê Hesekê tê, sê saeta tenê li bajarê Hesekê tê, her taxekê sê saet para wê digêdê. Wekî din tenê xelk yanî pêla xwe tenê davêjin li ser van îştîrakê embêra ew jî yanî a bi şev û roj xelkê re bişixulin bi 12500 î her embêrekê a ku bi êvarî tenê bişixulin bi 4000 î ji xwe vê dema Hesekê bêhtirîn xelk li bajarê Hesekê ji xwe ev ji xwe em bibêjin tîpê tîrêja rojê bi erebî taqa şemsî ye gelkî li Hesekê tê firotin lê ew jî bi rastî yanî bi nirxekî gelkî buha tê firotin li bajarê Hesekê ne li gor nirxê xwe yê fermî tê firotin li bajarê Hesekê ji ber vê yekê jî yanî tenê ê ku dolemend be perê wî hebe kare bikire ema ê belengaz helbet wê nikaribe me em bibêjin 1500 dolarî bide ji bo vê mesela elektrîkê. Gelek spas ji bo nûçegihanê me Dara Ebdo, gelek spas li ser zanyariyên te.